Li vîdyoyên çem û baxên xwe dinêrîtin ew saeta hatîne sotin. Hîviya wî ew bû ku ev sale derametekê baş li bazaran bifroşîtin ji ber ku çendîn sala karê cotyariyê kiriye û heta dare gwîz û bahîv û fisteqên wî hatîne berî. Belê ji nîşkekê ve firokên Tirkiya gundê Şeranij burduman dikin û çem û baxên Emîrî dihêne sotin ku zêdetirî 1000 darên li berî bûn. Wellay eger hisêbê pitir 1000 dar û barît me, mê û gwîz û hirmîk û ewê dî hinara gelek û fisteqa heme çi darê dar û barê bindeq min bi xwe bindeq jî wê çandiye. Hema rast vê bê ewê dî. Emîr bi xwe xelkê gundê Şeranişa Kiristiyana ye û çend caran hewl daye xwe bigehînte gundê xwe da ku ew dar û barên qurtal bûn ji sotinê av bidetin, lê guleyên doşka arasteyî wî hatîne ji cihekê nediyar û rê pê nehatiye dan. Ev çend cara jî gel tensîqê me axift û dê bêjin em werin herin ser gundê xwe. Em çin nahêlin, remî li me dikin. Me gund hêlaye, gundê me teqrîben pîç kirin. Rêveberê Nahiya Derkarê wesa diyar diketin ku ne bi tenê gundê Şeraniş, zêdetirî 15 gundewarên sinorê Nahiya Derkarê di çolkirî ne û meydana şerê gerîlayên PKK û Supayê Tirkiya ne û rojane çem û baxên xelkê sivîl dihête sotin. Me ya hewl day, lê fermî çi bersiv bo me nehatîne. Aya ev welatê te dê şên biçin, dê rêk bi hête dan, eger rêk bihête dan, sîstem dê çawa bi meselen kengî biçin, kengî bihên, dê çawa di parastî bin. Lê ev tişte nehatiye kirin ji ber hindê em jî wekû yeka kargerî dibînîn rewş ne ya aram e. Her çend e hikûmeta Iraqê bi nivîskareka fermî daxwaza ragirtina şerî di nava axa Herêma Kurdistana Iraqê de kiribû, bo mawê çendîn roja hate cêbicêkirin ji layê gerîlayên PKK û Supayê Tirkiya ve. Lê nûke carek din êrişên firokên Tirkiya berdewam in û di encam de xelkê sivîl qurbaniyan didet. Kawa Umer Dengê Amerîka, qeza Zaxo.